Xêr û xweş temaşevanê Berbang TV. Bername kevneşopên me wek her car tevî we ye û ez pêşkêşvana wê Leyla Çildergûşî xêrhatina we dikim. Bernama me hûn dikarin temaşe bikin her rojê yekşema saeta şeşa paşnîro bi dema Ewropayê. Temaşevanê hêja, îro 25 meha kanûnê ye. Rojeke nav nîşane bûna Xristiyanê yanê fileyê Ewropayê. Ez xwişk û birayê xwe Xristiyan bi vê ceşnê ve pîroz dikim û dixwazim wekî ev ceşna efsenûye jiyanê de ronayî, germayî, şayî û bextewariyê hê tijî bike. Lê ez evê jî bêjim di van roja de biyareke gelek xemgîn jî cî girt, gelek biyareke gelek êş. Parîsê de sê xortê Kurd yek ji wana hunermendê me yê navûdeng û hatine kuştin û sê hev jî hatine birîndar. Em bi navê Berbang TV bi vê cîgirtinê em şermezar dikin. Temaşevanê hêja, mêvanê min ê îşev mirovekî pir qedirgiran, zanekî pir navûdeng navûdeng e û mijara me ye îronî jî gelek hin aktuel e û hine jî nazik e. Lê destpêkê de warên me vîdeoyek dereqa mêvanê xwe hazir kiriye, em hev re ev ê vîdeoyê temaşe bikin û pişt re mêvanê xwe bîne serê kiranê. Bira rêjê me Stana Başûr sala 1952 de ji dayik bûye. Di salên 1970 hetanî 1974 de li Zanîngeha Bexdayê beşa ziman û vêja Kurdî xwendiye. Di sala 1986 de çûye Çekoslovakyayê û di sala 1991 de doktoriya xwe li Înstîtuya Rojhilatnasiya ya Zanîngeha Charles li Pragê wergirtiye. Ji sala 1996 ve li Zanîngeha Gothenburgê mamostatiya zimanê Kurdî dike. Ji sala 1999 hetanî 2005 de bi hevkariya Profesor Kreyn Brûk lêkolîn li ser baweriya olî yên Êzdiyan kiriye. Ev wek pisporê folklora Êzdiyan tê dîtin. Di navbera salên 2013 û 2015 de wekî baylozê komarê kar kiriye. Gelek pirtûkên wî dereqa Êzdîtê, ayîna Êzdiya, dua di rozga Êzdiya, erf edeta, helbestên pîroz û vegotinan olî, tevgera rizgariya netewî ya Kurda li Başûra Kurdistanê 1939 û hetanî 1968 û dîsa gele gele xebatên kirî û dîsa têkirin ronayî dîtine. Birêz Xelîl Cindî bi hêzeke kûr karê xwe yê pîroz, bereket û têr tijî rêva dibe. Niha bira rêjê me bi kerema xwe mêvanê me bîne ser ekranê. Hinek vîdeo jî kurt hate çêkirinê lê Birêz Xelîl Cindî hûn bi xêr hatine, ser çava û ser sere hatine. Bi rastî jî ez gelek kêfxweş im û şanaziyeke mezin e bûna min wekî hûn îro bûne mêvanê Berbang TV û bernama min kevneşopên me. Ez gelek gelek spasiya xwe didime ve û dîsa carekî hûn bi xêr hatine, ser çava ser sere hatine. Zor zor spas xwişka Leyla. Rastî ez jî gelek gelek serbilind im, kêfxweş im. Îro ke yanî di bername cenabê te de amade bim û hemû mêvanê te amade bûyî. Roja sala 1990 tê tête bîra min wextê ez hatîme cema li Kurdistanê li Teblîsê ew mêvandarî û xizmeta yanî we bo min kirî qet ez bîr nakim. Ew malê Êzidiyayê min dîtîn li Tiblîsê tiştekî yanî heta noket me jî min de mane. Birayê xwe Endo, Kulîlka Rehmetî, Diyateya Rehmetî hemû ke qet ji bîr nakim. Ew Êzidiyê me piştîngê ez wextê min çûyîne Ermenistanê û îdia ya Kurdî me dîtî. Yanî ew hemû bûbûne palpiştek, bûbûne harîkariyek ku berdewamî ser Êzidiya ez binivîsim û miletê xwe ji bîr nekim. Saet xweş, her bijî. Bi rastî jî mamoste ema bona me jî kêfxweşîke gelek mezin bû. Vê dema komûnîsta. Adê me yek yanê ji xûna me yek ji miletê me yek çaxê dihate nav me eva bona me wek eydek bû. Û rastî jî bona me jî eva gelek gelek kêfxweşîka mezin bû. Birêz Xelîl yanê ez malpera wa ya Facebookê dişopînim. Timê jî dibînim gelek gelek tiştên heweskar gelek tiştê zanyar tê de hene. Lê van axiriya mêla min kişande yanê ser meqalekê çawa tê de nivîsî bû eva heftê meha vê mehê 2022 de hatibû nivîsar. Yanê wa ez wa hûn yanê maqûlê civaka Êzdiyan rewşenbîr û karkirên civaka Êzdiyan peyemek nivîsîbû û kopya wî jî Meclîsa Ruhanî re şandibû. Yanî eva derheqa zewaca Abîhar Hesen Maman de bû. Yanî eva derheqa wê yekê de nivîsîbû. Bi kerema xwe ez dixwazim bêjim yanî bi çi re bala min kişande ser wî yekê jî nema ev pirsgirêk, ev problem çiqas diçe haqa mezin dibe. Çiqas diçe haqa berfireh dibe. Yanî eva bela bûye niha îlay Ewropayê de her ciya jî dixwazî Gurcistanê de Ermenistanê jî yanî problemeke, pirsgirêkeke çaxê serê xwe hilkişandiye û em gerekê bêjin. Eger em nevêjin wan tişta yanî çiqas jî here vê helay berfireh dibe. Lê ez niha serî de dixwazim bi kerema xwe tu bêje hinekî helay zelal bike eva çi peyam bû û kê ye ev Abîhar Hesen Meman? Kê ye? Ji çi malê ye? Xwişka Lêlê, tu berê xwe bide dîrokê, yanî berî 7000 sala berî hingî, piştî hingî bi hezarata dîn û ol peyda bûne û nemane. Qir bûne û winda bûne. Ew dînê mayîn jî çunke ji ber wê çendê mane hindek gorî ketine ser wan ol û dîna heke ew jî nediman. Her diyanetek yanî bête ser vê rûyê dinyayê li pê demê lazim gorîn ser çêbin. Diyanetê Êzidîya ji diyanetekî gelek gelekî kevnar e. Diyanetekî yanî miletê Hindo-Ewropî ya li naverasta Asya peyda bûye û hatiye xwara. Ji miletê taybetî bi rastî Hûriya, Mîtaniya û ew miletê li çiyayê Zagros ew bûne û diyanetê dikevin hemû kirîne. Diyanetê Êzidîya têkilî gelek diyaneta kiriye. Li dîroka xwe de li gel cûha kiriya, li gel krîstiyana kiriya, li gel bisilmana kiriya hindek tiştê taze hatîne nav daye û ew ê jî kar kiriye ser wan diyaneta ye. Berî bawer dikim berî 20 sala dîsa yanî min nivîsyarek hingî belav kir min gotî hindek reform lazim bikevine ser diyanet nav diyaneta Êzîdiya de. Bê reform nekevine diyaneta Êzîdiya de gelek astengiyê çêbin bi taybetî hingî meselen qewal û şêx û pîrêt me negeştine ne Ermenistanê û negeştine Gurcistanê û derê dî. Û heta li Iraqê jî gelek astengî heyne bi taybetî mesela yanî hindek tiştê olî ve digirêdayne hindek tiştê civakî ne. Hingî bi rastî yanî ez bûm ew me nivîsî Bedel Feqîr Hecî bû Cûamêrî ew jik yanî hindek nivîsî ser ewa min kirin û Pîrma Hongî em sê kes bûn. Yek ji wan mesela yanî em nabêjin reformê dî em qarî pişingî behs bikin. Yek ji wan reforma mesela zewaca Pîrê Teselmeman e. Pîrê Teselmeman li Iraqê êk ucaxa mayê. Êk ucaxa bi tenê niqaret li gel ucaxê tî zewacê bikat. Pîrê Hesma bibûrine Pîrê Hesmeman e erê? Pîrê Hesmeman belê Pîrê Hesmeman. Erê erê Gurcistanê jî Tilbîsê jî malek hebû keko. Maleke bi tenê li Iraqê û ew ucaxa ya. Aha pîrê dibêjin pîrê çil pîran in naçê bitil yanî gel mirîdê xwe bizewecin. No piştî merînya têkistê dînê Êzidiya taban berî hingî. Sala 1968 heyva 4 19 heyva 4 rehmetiyê ê Tehsîn Begê babê Şêxê berê babê Şêxetoyê çûye ber rehmeta Xwedê Şêx Hacî pêşîmamê hingî Şêxê Wezîrê hingî hemû çûne ber rehmetê di sala 68ê ewan jî hingî beyanekî nane derê ku çêdibit pîrê teslaneka li gel pîrê Hesima mam zewcin. Bes mixabin hindek eşîrê Şingarê dijî wê qerarê rawistan ew qerara bi cî nehat. 68 heta nûka 40 50 salek yanî demekî dirêj ser hat ew kirin gorîn çêbûn xelk hata Ewropa li Iraqê gorîn hatine ser yanî civaka Êzidî gelek xortê wan telefona min kirin gotî bextê Xwedê şêx bo me îlacekê bita xortê me hemû çon em ê ji dîn derkevin an em ê xwe bikujin an em ê ji dîn derkevin an em ê bimînîn heta em saxin bê zewac. Diyanetê Êzidiya de wekû hindek diyanetê tir zewac tiştekî pîroz e. Famîlî avakirina famîliyê tiştekî pîroz e. Tu wextê tu bêjî lazim êziyatî berdewam bit lazim zewac hebe. Xelk zêde be. Heke zêde nebit ew ê roj bo rojê kêm bin û bi taybetî çend firman ser me hatîne çend firmanê çûyîn hatîn qutmek biriya. Hezareke ê kuştî û ê çûyî û ewana biriya. Ev firmana vê dimekê jî qerareke gelek ciwan derkeve ji babê Şêx Rehmetiyê berê û Tehsîn Begê ne wekû berê mesela wextê ew firman çêbûyî û Daîş peyda bûyî qebûl kirin ew jinê yanî xortî ewan birîn careke dî vekirê neva gotî ev tiştekî pîroz e em li gel wê beyanê bûn tiştekî pîroz bû yani ew hezaraş wê çoba. Tiştekî gelek baş bû qerareke gelek gelek baş qerareke dîrokê de çu qerarê tu sa nehatîne bi rastî. Keko ez evî jî bêjim Gurcistanê jî tiştekî ser çêbû eger ez ê wê bêjim. Kerem ke. Ew ji bîra min e. Ew gencê tu an telefon kir şêxê min bo me tiştekî bike. Berî heyva deh me beyanekî nader cenabê ez bêjim ew jî dît wekû dawekê. Me gotî evna dorûberî 175 xortê pîrê tesilmeman wê teyna tanoka zewaca wan yanî kesîne li gel bizewicin. 175 heke bizewicin wê qebîlekê du qebîlekê mezin Êzidiya wê çê bikin. Em ez li têkistê dînî geriyam têkistê dînî tu bigerî yanî gelek pîr pîrê Êzidiya ne mirîdê tesilmeman in. Ne mirîdê tesilmeman in. Wextê ne mirîdê tesilmeman bin anku pîrê tesilmeman qarin zewacê xwe ra bikin. Ji ber wekê jî me ew beyana îna ew dawa îna derê du heyva em me xwe girt du heyva me xwe girt me got me virê kiribû bo meclis ruhanî ew şik rûnê û wekî qerara sala 68ê ya çawa Tehsîn Begê û babê Şêx Hacî Şêx Simayîlê berê îna derê û qebûl yanî qebûl kirîn pîrê tesilmama zewcin me got ew qerara heye careke dî nûjen bikin. Heft ucaxê pîra nemirîdê hesilmemanin. Bi rastî heşt in. Me yek hefta nivîsîna. Me gotî çêdibit pîrê tesilmeman li gel van bizewicin. Bes mixabin piştî du meh derbas bûn dîsa ew qerara cî neynan. Yanî her guhê xwe nedama. Me gotî kewa bû lazim me yanî roşenbîra ew teqrîben 500 hezar ew morkirin morkirin Heyama wan nivîsî bû. Navê wan roşenbîrêt Êzidiya, doktorêt Êzidiya, profesorêt Êzidiya, maqûlêt Êzidiya, kesêt roşenbîr me gotî ev heft ucaxê pîra bo pîrê tesilmeman yanî helal in. Me li cem xwe helal kirine. Dimîne îro roj ew xortên me gelek telefona me kir supasî kir me gotê noka gok meydana we daya û hûn dêçine bes ne bi xurtî li gel wan qîzê van ucaxa bi dilê we bûn we heşê kudu kir bînin bîne mala min. Ha ez ê karê we rabim. Keko biborne tu çi şêxî keko ji kîjan Ez malê? şêxê Şêx Esnama. Şêxî Şêx Esnama. Ez şêxê Şêx Esnama belê nebiyê Şêxa Dîwan. Bes ez wekû êzîtî temaşe dikim ne wekû şêx û ne wekû yanî wekû êzî temaşe dikim. Noka mawa ew kirî careke dî em dixwazîn civata ruhanî rûnê û vê qerarê yanî sax bike tava. Bes mixabin mixabin ew guhê xwe nadinê ji berîka xwe tirsin. Berîka xwe tirsin şingarî pere nedene wan xêr û xêrat bo ran nên û bi taybetî yanî ez yanî min pê nexweş e ez bêjim bes Meyan Xatûn dibêjin Meyan Xatûn eyala ya Hazim Mîr Hazim ew naxwasta bê ew ê çê bike. An hindek mirîd reîsê eşîra qebûl nakene. Kekê min min gotê û min mala xwe rûniştîne. Tu mirîdî heqê te çi pîriya ser me mane. Tu li mala xwe rûniştî, te dûr jinê te in, te zarokê te in, mêzê te wêskî û şerab û ewal berê. Kêf kêfa te ye? Kêf kêfa te ye? Na kêfa te heye tu lazim tu bêdeng bî tu pîrê tu mirîdî an ez şêx ma kem çi bîye lazim em halîkariya wan bikin. Noka yani eva efkara me yekirî Hazim wê Almanya ew ya xwastî me bibînit. Geko bibûne min xaxa jî baş tê negihîşt. Ebîher Hesen Meman eva pîrê Hesmeman e nerê? Eva pîrê Hesen Meman pîrê çil pîran e. Belê çil pîran e. Pîrê çil pîran e. Noka Hazim li Almanya ya bit em ê ku tu bibînî ez ê bêjimê tu evê qanûnê tu ew nekey careke dî meclisa ruhanî bi rastî em ê bi giranî ser we bibîsîn. Wextê xwe meclis ruhanî hate Ermenistanê ew ê çûyîn bûne fala şuhudiyahwa gotî ev ne êzidî ne û careke dî vegeriyan. Tiştekî gelek pîroz bû. Ma keyfa me hat an mesela Ermenistanê li Tiblîsê wan. Li alî Efrînê û Hesekê gelek yanî gorî fikra ya me yanî rêya êzidiyatiyê şaş kiribûn. Careke dî gotî onşik êzidî ne û me qebûl kirin. Ew ê dikeftîne destê DAIŞ xwişk û dayik û ew ê me ew ê herêkê zarokek dû çêbûn ji wan yanî ew ê misilman birîn qebûl kirin me gotî 100% bi ruh û giyan em li gel vê çendê ne. Bilanê yanî êzidî bimînin. Mesela pîrê te Selmeman ne girantir e ji mesela yanî ev ê çûn geşîne DAIŞ an çûn geşîne Şuhudiya û wan êzidî ne çima em qebûl nakeyn. Noka eva mesela li vêrê de ye eva em dixwazîn yanî ev tişte bo pîrê te Selmeman gencê wan çêbit û ez bawer dikim destê wan e wê çêbit. Wê çê bit li Ewropa çê bûne. Li Ewropa cenabê te zanit gelek êzidiyên me Elman birine û gelek êzidiyên me Holandî birine û gelek êzidiyên me Efrîqî birine û kiçên me jî ew birine û zarokên wan ew qebûl kirin. Noka zarokên wan ketine nav civata êzidiyata ye. Na na keko can nav civata êzidiyan e lê resmî nayne qebûlkirinê. Lema jî milet hinekî yanê berxwe dikeve. Lê ez dixwazim keko heta em derbasî Ewropayê bin û welatê din ez dixwazim bêjim Hinekê em vegerin, para vegerin dîroka de, ey berê berê de ke ku tu bi van pirsa ve mijûl dibî, mamosta tu zanî, berê dîrokê de, dîroka me de yanê timê êsa bûye. Timê timê ev ev qedexe, ev qedexe esa teng bûye. Ev dînê me esa teng bûye ke ku yanê ez nizanim hanê eva piştî Şêxa Dî hatiye nav me, yanê berî Şêxa Dî jî ev tişt hebûye. Yanê hinekî dîrokê re ez dixwazim Eva pisyareke eva pisyareke geleke geleke yanî pisyareke ciwan e, pisyareke ez dixwazim ser sekinim. Em divê ez ewil ser vê bisekinim. Êziyatî de behsa hed û sedê dikin. Hed û sed. Bes mixabin piraniya êzidiya nizanin maneya hed û sedê çi ye. Tê negeştine. Şaşî tê geştine. Hed û sed çi tişt e. Hed û sed diyanetê bisilmantî de bi taybetî bisilmantî de yanî eşkera ye diyar e çi tişt e. Cizayê wê ê bi şaşiya bike çi tişt e. Ew li wê de heye vê deqê ez dixwazim hindek tişta li wê de destnîşan bikim yanî hed çi tişt e. Hed yanî tu tiştekî nehêlî tiştek çêbit. Manheta manheta tiştekî bikey. Hed. Erebîya gotineka Erebîya yanî nehêlî tiştek çêbit. Ev yadî çi navê wê yanî berî şola xirab çêbit tu bisekinînî bisekinînî. Di bisilmantiyê de heft corê hedê hene. Heft corê hedê hene. Êk jî meselen êkî zinayê biket. Ew meselen bo jinê zinayê biket uquba wî yanî cizayê wî kuştin e. Êk ser wê te kuştin. Êkî diziyê biket dû tu destê wî lingê wî destê wî bibirî. Êkî li ser yanî erkanê tu wan biaxivit û xwedê wan biaxivit meselê wî kuştin e. Ya dî meselen tu pavêya dibêjinê erebî dibêjinê qedif yanî şaşî ser êkî bêbextiyekê li êkî bikeyî nebûyekê li êkî bikeyî hingî dîsa 80 cara qamçiya wê bilêden celd 80 qamçiya wê ew bike ew nekuştine bes qamçî ne. Ereq vexwarin ereq vexwarin ew jî destê wî yanî ew wî birin û celid kin. Yani eşkere ye. Yani eşkere ye. Eşkere ye. Heft nene û ew ê ji misilmantiyê bikeve hedê wê ew dîsa kuştina. Ê zelamê ê bêjnê yanî xerabiyê biket wekû jina ew lazim dîsa bête kuştin. Ev ne misilmantiyê de behsa van heda dikin û uqubatê wan yan kuştina yan dest birîna yan ling birîna. Behsa zewacê têda nîne. Behsa zewacê têda tune ye. Cem Êzidiya ez çûm min hemû ew kitêba min tewa dîtî 1200 û tiştek sefheya. Di vê kitêbê de hemû têkistê dînê ne hemû piraniya têkistê dînê Êzidiya min ê kom kirîn û gelek jê wê tatîne şirova kirin. Ê qewlîbtinê ê qewlîbtinê dijnê qewlê sere qewlê zebûnî Mengsûr behsê hed û sedê têda tê kirin. Ez ê noka meselan bi wa bixwînim. Bo xwendevanê bînerê têja. Sebeqa 11 Sebeqa 11 dibêjit êk eyne û êk besara. Petşê min xoş kir sohbeta. Lêk rûniştin muhbeta. Petşê min li wê derê danabû hed û seda. Hed û sed li wê çêkirî, heqîqet û şerîet cihêkirî, sûnete muxfî bû hingî diherkirî. Behsa zewacê tune ya? Tune. Tê de heye behsa zewacê? Na, tune. Tune. Bes ew hed û sede çi tişt in? Ha, heta noka mixabin Êzîdiya ew nekîne. Ha, nizane ew çi tişt in. Helbet padşa kelîmeta Sanskritî hindî ye. Ji padî şah hatiye. Yanî împerator. Ha, qral, qralê mezinê berê hera berê. Û li cem me meselan em bêjîn navek ji navê Xwedê. Xwedê. Ha. Ew ke dî heye çi navê wê qewlê Şêx Bekir sebeqa 12 dîsa ne behsê hed û setê dike bes behsê ferzê êzdiyatiyê dike. Dibêjit ew kilîl û ew muftena. Bi destê wan cindiya vedibina her pênc ferzê heqîqetê dîwana Şîxadî û Melik Şêxsin roja axiretê bo wan şehdena. Dîsa behsa zewacê tune ye. Têda tune. Behsa zewacê tune ye. Qewlê erebegiyê qewlê erebegiyê dîsa sebeqa 12 dibêje sûnet berî Adem bû. Sûnet berî Adem bû. Ber firwara mêrê min bû maniya sûnetê maniyeka mezin bû. Ha? El hêra hiç behsa zewacê têda tune ye. Tune. Behsa sûnetê dike padşa muhbet bi gotinê li gel milyaketa û li gel yanî ew ê xwe rûniştibû ev kewn û kara dinya çêkir. Ha? Behsa zewacê têda nekiriye. Eva êk. Rijêmê zewacê çawa çêbûye? Ez bawer dikim sê teorî heyne. Sê teorî heyne bo çawa ev peyda bûye. Li wextê Şîxadî ha ez yanî ser axirina xwe me li wextê Şîxadî ev tebeqatê Êzîdiya tune bûn. Nebûn. Nebûn. Wê delîliyê kîja Şîxadiyê dido, Şîxadiyê duyê el nik Êzdî Demîr bû, mala Şemsaniyê. Fexredîn, Şemsedîn, Amadîn û Babadîn xwarzêr me ne, xwarzêr Şêx Hesen in. Şêx Hesen belê. Em xalê wan in. Pîra Haciyal, Pîra Haciyal dayika Şîxadiyê dido ye, makawî ye. Pîre kewa bû tebeqat tu nebûn û ez amade me li gel her dîndarekî êzîdî her rûnê û em behs bikin li gor têkistê dînê êzîdiya ne min ji berîka xwe anîne dere. Bes ev ne çawa keftîne êziya tê de ye. Sê teorî yanî mesela zewacê. Êk ez bawer dikim Yanî miletê arî, miletê arî wextê ji aliyê Qezwîn û Asya naverast hatîn keftîne hindê. Koç kirine belê. Dravîd hingî ewan ev nîzamê tebeqata yanî li xwe hingî peyda kir bes ne ser esasekî dînî bû dîsa ser esasekî civakî bû. Berî hingî bes dîndar hebûn kahin gotinê em dê bêjinê pîr bila em bêjinê nik me pîr in nik zerdeştiya pîr in. Hemû tişt di destê wan da bû. Perestga, dîn, şirovekirina ya têkista hemû destê wan da bû. Bes wextê îmarat çêbû, wextê esker çêbû, wextê şer nîveka mileta da çêbû hingî qeweta eskerî ji gunda çêbû. Ji gunda dest pê kir, gundî dikevtina meselen sedin du sedin li gel serokekî xwe bûna bo parastina wî yanî qarî bijî welat e, gund e, bacêr e. Reîsê hingî ê cêşî gotinê kiştariya ew temsîla şêxetiyê diket. Hingî ew wekû şêx hate naskirin. Dewrê ê pîra, dewrê kahina hate xwarê. Eva bila bêjîn tê ziyatê de bila bêjîn pîra û ew helbet ji wê derê hatine Îranê, ji Îranê ew milet na ê arî geştine welatê Mîsopotamya û Someryan û heta geştine Cizîre Erebî, Misrê, Egiptin ya berê û geştine Hicazê Mekka ne ne ya bisilmana ya. Ha? Ew milet ê ê ê ê ji wê der hatîn Mekke çêkirin û ev hemû çêbûn. Ez bawer dikim ev teoriyeke bo mesela şêx û pîr û heta noka mesela kelîma cundî bi erebî ji gundî hatiye. Weke eskerî ya tê de ya. Tebeqa sê cotyar bûn, tacir bûn, ewan xizmet kir. Îden kahina mirovê eskerî ya ku melik e û piştîngî cotyar û ew nokel êziyatî ev ne mayne. Şêx e, pîr e û mirî tebeqa am e. Ev êdî meselen bêjîn feqîr, koçek ev ne wezîfet in, ne ne tebeqat in, wezîfet in. Eva êk teorî. Teoriya ya didoyê ew bû ez bawer dikim piştî Şêxadî kiras guhorî Şêx Hesen heta Şêx Hadê Tudê û Şêx Hesen Îsa bû hîç muşkîle nav êziya de tune bû. Wextê Şêx Hesen yanî ew şik nemay kêş û vekêş û nexweşî kefte nîveka êzidiya de Şemsaniyê û Adaniyê û Qataniyê. Sera mesela serokatiyê kî bibite serok. Heta niha ev nexweşî heta niha ye. Heta nexweşî ew bûn ew nexweşî 80 kes li celsa Şêxatî hate kuştin. Ha, Şêxê Şêx Hesna hatine kuştin. Piştî bo pêkhatinê, bo pêkhatina vanê tê ku tu kuştîn, eva ji vê malê nezewicit, eva ji vê malê nezewicit, eva bi te birayê wî axiretê, eva bi te xwişkayê wî axiretê, ha, civak heta çekê yanî geşta hev. Eva yanî wek ya gotî tîyoreya duyê ya. Ya sisê bit şikevnariya ya dinyaya hatibi berê. Dîrokê de hemû ê bixwîne tê wê bizane hemû tişt navê jinê bû. Dinya hemû navê bû, xwedawendî navê jinê bû. Matriyarxa dibû erê. Ew ê kewn û yanî karê civatê hemû birêve bir. Piştî hezarên sala hemû tişt kefte destê mêrî de. Kefte destê mêrî de. Keva bû meselen tebeqa çêbûn. Ez bawer dikim ev sê teorî ne bes berê mesela civakî bû piştî bû tişteka tiştekî dînî. Wextê Şîxadî ne Şîxadî tebeqa çêkirîne nexêr. Hesil Meman meselen hingî Hesil Meman mîrê Deşta Herîrê bû. Mirovekî mezin bû. Ewî xwe nedigirt li gel li gel ocaxeke kêmtir şûyî bizewicit. Ya sê karkirina tesewufê, sofîzm. Sofîzmê karekî mezin ser êziyatê kiriye û mesela tebeqatê te pê zewacê ye. Êkî wekî meselen sofiyekî mezin wekî bila bêjîn Şîxadî Kurê Misafir yan Helac yan Şemsî Tebrêzî, Cuneyt El Bexdadî, efêt here mezin Ebdilqadir Gêlanî wextê tu bûye qutbekî mezin li gel Xwedê têkil bî mirîdê te ji te nazewicit nayê pîreka mala te nabet. Çunke berê wextê ço berê xwe neda şêxê xwe, çavê xwe pê re nedikir. Lê çawa weke wî çit kîça wî bibet an êkiş mala wî bibet. Ez bawer dikim ev tesîra sofîzmê dîsa mesela tebeqatê zewacê nav Êzîdiya de xurt kiriye. Aha. Keko saet xweş. Keko yanî me hinek dîrok yanî dîrok wa me re got hinek sene berê ev tişt tune bê piştra piştra bere bere ev tişt ev yanî teng kirine dînê dînê me çiqas çiya haqis teng kirine. Lê dizanî tiştekî îsa jî heye. Niha em derbasê Ewrûp keko min hêja got ev mesela wa hêja tenê mesela Hesmemana got yanî ev problem bal me jî hebû tê bîra min tenê maleke Êzdiya hebû ya Hesmema Tilbîsê de hebû keçeke wana hebû û keçe wana nikaribû bizeviciya. Yanî êdî mezin bû jî yaşê xwe de gelek mezin bû nikaribû bizeviciya. Piştre ez pê Hesen hatibû vira Almanyayê, qisa çaxê êdî rê ve hebû hatibûne Almanyayê û vira Almanyayê zewicî bû êdî xaxê jî mezin bû weke 50 salî bû çibû yanî ev xwestibû. Ev problem hebû. Lê niha eva problema yanî her jî êzdî ne yanî lê nikarin hev bizewicin. Lê ev çaxê cahalê me ke ku niha diçin çaxê tevî miletê dinê dizewicin. Tevî xweşparêza dizewicin tevî yanî miletê dinê. Niha bela bûne. Zanî çaxê milet bela. Berê em kompak diman problema zewacê tune bû keko. Problema zewacê tune bû cem. Ermenistan û Gurcistan Iraq hev bûn. Yanî te dikaribû trenê rûnişte tê şebeqê biçe em ser şîn şayê hev bû. Hev bû. Yek diçû Remetê wê hewarî ji Tilbîsê biçûna Ermenistanê. Êsta ji Ermenistanê bihatina Tilbîsê keko. Lê niha milet bela bûye. Yanî kî derê ez nizanim min tecar bawer nedikir wê êzdî bigihîjine heylo Avstralyayê niha Avstralyayê jî êzdî hene. Û niha ev pirsgirêka ev problema zewacê pêş de hatiye. Digirîn gelek dê û bav nikarin zarê xwe bizewicînin. Zarok mezin dibin, dibin 30 salî, 40 salî. Eva jî tiştekî xezayê ye. Tu dixwazî bibî dayîk, tu dixwazî bizewicî, tu dixwazî malbetê çêkî. Yanî evî em evê problemê em ça safî kin, ku em ça bikin. Lê ev jî heye. Dibêjin eger em heniya ber berdin yanî bêlin çaxê herin bizewicin, isane dînê êzdîtiyê vê bere bere êzdî êzdîtî vê bihele, êzdî vê bihelin, dînê êzdîtiyê vê êsa jî nema ne hîmê hîmê êzdîtiyê yanî ev zewac bên niha bûna hînê dînê êzdîtiyê. Yanî yanî ça bikin yanî orta di kevira danin. Ne tu dikarî bizewicî jî ne jî dikarî tu nezewicî jî. Yanî eva ay ser van ser van pirsa jî xêncî van hesmamana yanî ben şêxê her şêxe gerekê ê şêxê xwe bistîne. Yanî bi tomarî dere xwe temamiya êzdîxanê. Hûn ser wana jî ser van tişta jî hûn kar dikin anî kar nakin anî tê çi bêjî fikira te derebarî nêrîna te çi ye? Belê destpêkê de yanî min got her dînekê hezaratê diyaneta dinyayê pey hunda bûne nemayne. Bi tenê hindek tiştên pê xwe hêlayne ser berayê nivîseran ew henda bûne çunke ewan neqarî li gorî dinyayê bi rê ve biçin. Mesela Êzidiya ne bi tenê mesela Pîrê Tesilmeman e. Mesela Pîrê Tesilmeman pirsgirêkeke nav gelek pirsgirêk e. Pirsgirêkê meztir heyne. Êzidiya noka pirsgirêkê dînî û oldarî heyne, pirsgirêkê civakê heyne, pirsgirêkê ekonomî heyne, pirsgirêkê fikrî heyne. Tu lazim bê çaresere ve çende bikey. Gelek tişt heyne li hêra lazim rolê xwe bileyzin. Êk jî mesela bibîne bisulmana minarê wan heyne û camîê wan heye, melayê wan heye û televîzyonê wan heyne û hemû tiştî dikarin ew bikin û qewet heye û dewleta xwe heye. Heke dewlet madem dewlet bimîne çil dînî ji bêt hengî dînê wan herê bimîne. Em nabin. Me Êzîdiya mesela wextê me dewlet nebit her tiştekî çê bit ser me xilas em tê berê winda bûne bê. Kewabû çi tişt bo me gerek e. Serokatiyeka ya rast û durust bo Êzîdiyatiyê tune ye. Serokê Êzîdiyat e. Mîra, Babê Şêx e, nizanim reîsê eşîrê ye çi tişt e bi rolê xwe neleyzin. Ew zeîf in. Her kesekî bes tu li berîka xwe gerî, li berjewendiya miletê xwe negerî, hêdî hêdî tu winda bûyî. Eva pirsgirêkeke mezin e û ji ber wêkê jî wextê merkeza me hebûyî, bêguman te zanî merkeza Êziya li derveyî welat, ha, sala du hezarê me kongrekî cîhanî çêkir. Ha, dîsa Tehsîn Beg, rehmetî Tehsîn Beg û rehmetî Babê Şêx Xeto û Qewal û Feqîr Berkat Keso hemû me dawet kirin li Almanya. Ha, me diviya yanî tiştekî nûjeniyekê çêbikeyn, tiştekî nû bîne meydanê. Ewan pal vedeyin ku hindek xizmetekê bikin. Bes mixabin wextê dîtî hat qeweta me dîtî ya bingeha me dîtî li wê derê Yanî hosa ewan fikir kir ku em dijî wan în û bi rastî em ne dijî wan în. Em divêne ewan palve deyin bo başiyê bi dewrê xwe rabin. Ha ne bes fikra wî çawa lalişê deman bike para meselen 20 milyona, 3 milyona, 40 milyona bifiroşin. Ha eva gunekariyeke mezin e. Noka êk ji xalê yanî serekî qiyadeke Êzidiyaya yek geleke zeîf mewahî û bi taybetî piştî Tehsîn Bekçoyî her temam ew roleş nema. Dido ew partê ê noka meselen berê em min destê wan hikûmeta Iraqê wextê berê Sedam li ser yanî hikûmî Niho jî partê meselen bêjin li ser hukmê li Kurdistanê li çî welatî hebit divên bes Êzidî mistaş wan re biqutin, dîvelankê wan bin. Eva şaşeke mezin e nahêrîne pêşkevin ewan xezben ennî Êzidiya meselen ev mîre got eve mîrê we ye. Bêyî gotina Êzidiya ev Babê Şêx e, ez çuca nabêjim ê Babê Şêx. Çunke xurtî wê hatî. Babê Şêx lazim ser ciyê xwe bimîne ne her roj li teyara siwar bit û li dera bigerê. Ew ne şolê wî ya. Ev ne ferzkirina ser Êzidiyatê xwişka Leyla. Mixabin roşenbîrêt me ya sisê roşenbîrêt me dewrê xwe naleyzin. Ew jî ji ber berîka xwe, xwe bi vê derve girêdaye, xwe bi vî hizbî ve girêdaye, axivna rast nabêjin. Û hindek ji wan jî ne bes axivna rast nabêjin, wextê bînin mesela Gudarî nakin. Kesek gudariya wana nake carna dibêjin jî. Belê? Kesek gudariya wana jî nake. Nake na. Erê mana ew tiştî yanî veşêrin. Rastiya veşêrin. Xozî bêdeng bin, bes rastiya veşêrin Musta bû dijminê dijminê me dixotin. Ev şik yanî pirsgirêka mezin e. Mixabin, mixabin ez bêjim yanî eşîrtî û ewa di nav êziyatiya de yanî pirsgirêkeke astengeke rêka pêşkeftina êziyatê de. Bo nimûne wextê beyanek derkeftî pîrê te ser me mam gel van cem reîsê eşîre dişsekunî. Reîsê eşîrekê dişsekinî ku çênabe. Heqê te çî pê ye? Te jinê te nû, te zaroyê te nû, te milkê heyî, tu hemû tiştê heyî. Çima tu yê dijî şoleka wisa bisekinî? Yani piştî heta eşîra Leyla. Yani çi dibêjin? Yani çi ra dijî? Gunaha, gunaha çênabe. Gunaha bo çi gunaha? Şiro jî venakin. Gunaha û nizanet gunaha ji kê der hatiye. Nizan ji ku hatiye. Man em gote te were eva kitêba hemû têkistêt êziya bixwîne. Heke te tiştek tê de dî ser zewacê û heramkirina wê, were ez ê şolê xwe hemû kê betal kim. Tiştekî careke dî bas nake. Xaleke dî, xaleke dî piştî DAIŞ 2014 û ew qirkirina êziyên me Şingalê hatî. Helbet berê jî û noke jî bawerî êzidiya ne bi xwe ma û ne bi hevalê xwe ma, ne bi cînarê xwe ma. Wextê bawerî nemîne tu nikarî kar bikeyî. Bawerî nema, tu nemaya. Ma hîvî, hîviya paşerojê. Ew hîviya paşerojê êzidî nabînin tiştekî ron li pêşiya wan maye. Tenê ê biqarit zarokê xwe û mala xwe xilas biket ji Iraqê û Ermenistan û Gurcistan derkevit bigihete Ewropa. Ew mirovekî bexît e. Bes wextê tête Ewropa şê kulturekî dî ye, dinyayeke dî ye, zarok û civat û mal ji destî ço. Xilas, ne diqarte kiça xwe, ne diqarte pîreka xwe, ne diqarte kurê xwe. Noka seda êzidî meselan taybetî zelam 70-75% nexweşiyê derûnî ji wan re çêbûne. Psikolojî ji re çêbûne. Wekî berê sultan bû, axayek bû. Noka niqar gel pîreka xwe paxivit, gel kiça xwe paxivit, gel filan paxivit çû, têk çû. Kewa bû kengî em ê biqarîn baweriyê bo êzidiya peyda bikeyin, kengî em ê biqarîn hîviyekê çê bikeyin pêşeroşek bo êzidiya heye, ew tişta yanî tune ye. Em xebatê ser tiştekî nû dikin. Heke me qarî kongrekî cîhanî, kongrekî cîhanî bo hemû êzidiyên me li çî welatî hebin. Iraqê, Sûriya û Tirkiye û Ermenistanê û Gurcistanê û Ewropa hemû kê çê bikeyin. Sistemekî nû çê bikeyin bo êzidiya. Meclisa Ruhanî ba bimînit. Karê wê karekî olî ye, dînî ye. Ew şolê dînî bila bi rê ve bibe. Du, civateke dî bo girêdanê êzidiya dinyayê ve. Hem wan welata ê tê de jiyîn, meselen grûpek dê hebit çawa danûstanê gel hikûmeta Ermenistanê bike, miletê Ermenistanê, ê Gurcistanê, ê Iraqê, Sûriya û Ewropa jî. Ew firseta hebû çêbû piştî 2014 û piştî çênavê wê Leyla çênavê Nadiya Murad. Nadiya Murad wextê çêbûyî bi rastî dikarî tiştekî mezin bike. Bes mixabin ew ê ji dewrê xwe neleyîst. Ew ê dikarî tiştekî mezin bike. Yani ne bes biçit bo min medresekê ava biket û eva ne ew ê dikarî tiştên meztir bike. Rast e. Rast e. Lê zewaca wê xwişka Leyla zewaca wê tiştekî xelta şaşeke mezin bû. Ne wextê zewaca wê ew bû semboleka êzidiya alemê. Dikarî reîsê Amerîka bibînê, tu ê Rûsya bibînê, tu ê Çînê bibînê, tu her dewleteke Ewropî tiştê bixwazit wê jê re çê bikin. Niho em dikarî vî kongreyê çê bikeyin? Aka ev kongre me çê kir. Mamosta ay tu gelek tevî wan konferensa divî semînara rasthatina divî yanî hûn çi niha difikirin naxwazin kongreyeke esa çêkin? Belê em dixwazin bes ew ê li welatî ew ê li welatî bi taybetî yanî li Iraqê ew nahêlin. Nahêlin yanî eqlê wan yanî 20 metran pêşiya xwe nabîne. Ne kîlometrekê 20 metran pêşiya xwe nabîne. Xema wî ne Êzidî ne. Gelek rewşenbîrê me yê dinê jî hene kîjan yanî jî van pirsa wan mijûl dibin û dixwazin Ewropayê merî dikare evî tiştî çêke. Em qarî me ne eva ya heke me qarî hemû ew ê bikin ser çava. Me neqarî Me neqarî em ê li Ewropa çê bikeyn, em ê civateke ruhanî bi Ewropa bi tenê çê bikeyn. Eva eva fikra min e, nizanim yanî. Babê şêxekî û mîrekî ka navê wî çî bin, ne şerta eleyê ew bin. Navekî lê bikeyn tiştekî oldarî û dîndarî bila nê cuda bit û ê siyasî û civakî û peywendî meselen çê bikin heke yanî me neqarî kongereka bo hemû êziya çê bikin bes bi êziyet Ewropa û van welatê meselen Sûriye û Tirkiye û Iraqê û Ermenistan û Georgia em ê yanî xebatê bikin. Eva ya. Tûyî ew ê da bawerî vegerêt ew bawî gelek zehmet e çunka karekî mezin bo radibêt. Du em bizanîn Êzidiya hîviyekê bideynê. Nîv milyon Êzidî li Iraqê heyne. Noka kêmtir ji nîv milyonê bi rastî. Bingeha Laliş û ew yanî Laliş û ew hemû li wê dera. Xebat me gelek kir ku Şingar û minteqa Şêxan û Duhokê Êzidiyê bijnê Neynewa yanî Mûsilê bikeyne du wîlayet. Heke bûne du wîlayet Êzidî polîsê wan şiwan bêt, mîtê wan şiwan bêt, eskerê wan şiwan bêt, qaymeqamê wan şiwan bêt ewa hingî kes nayêt rojeke dî bêt qirra wan bînêt, wan bikujin. Eva em tişkek in. Li gel merkeza Bexdayê gelek yanî cara ez axivî mêwa û ciwamêrê dîşk axivîne. Lazim çiye navê telîm ji medresê heta bikete unîversîtê hemû tişt bête gorîn. Ne bes behsê îslametiyê biket. Diyanetê tişt wê teyîn ev ne hemû karin pêk ve pêk ve bijîn. Televizyon û reklama û van tiştê dî de lazim behsa fala û êzidiya û kakeiya û van miletê diyanetê kevin bêta girtin û mafê wan destûrê de bêta nivîsîn. Eva yanî em karî ser vê çendê dikeyin. Kar wê heyî bes mixabin heta noka Iraq yanî wekû dewlet berew berew yanî aloziyê wa çêt. Haka weka gotî ew bû ma û binecî bû çekê vegerêt wekî berê belkî em bi qalê tiştekî bikin. Lê mamosta binêre yanî qurne ne qurna de em hatine xweykirinê heta roja îro em hatine xweykirinê çi me xwey kiriye heta roja îro? Ew min çêkir kîtabek me wexta ez li University li Göttingen lêkoler û dersê zimanê êziyatiyê min dan. Çavpêkeftin li gel gelek êzîdiya kir, sedêt êzîdiya, pîremêra, genca, jina, zelama. Me gotî mesen wextê hûn li Tirkiya Ne qewat geşnewa, ne babê şêx geşnewa, ne kesek geşnewa. Çawa wa we dîn yanî dînê xwe parast? Got mesela yanî me şerm kir ji bav û babîrêt xwe, ji malbata xwe. Ew şermiya, ew şermiya eşîrtî, şermiya malbatê têla êziyatê bigirin. Û tiştekî dî xwişka Leyla dînê êziyatê dînî dîniyekî ewa yanî asan e ne gelekî zehmet e. Noka tu neçî dua nekey kes nabêje te tu biçî dua nakeya. Rojiya negire kes nabêje te tu biçî rojiya nagirê tu dîn derkeftî. Ne wekû misalan misilmanan tu rojiya negirî dê şev deriyê te qutil raba rojiyê bigire. Yanî aza ye, aza ye yekê. Tu aza yî. Êzdiyatiyê sehla yanî û baweriya wan yanî camêra yanî ew baweriya Xwedê û Tawsî Melek û milyak yanî ewa geleka yanî bi qeweta. Em şêkûdû kêmîn şêkûdû şerm dikin ji ber wê kê dîn wê hatiye parastin heta noka. Ewropa ev weke gotî xeleke ya şik zeîf kir. Ev xeleka şi nema. Yanî tu şerm bikey filan ew tişta tu nema. Ewropayê tişt her tişt xweş e, baş e û zû meriva ber bi xwe dikişîne keko. Lê helbet ez nizanim lê keko binêre eger em dibêjin yanî çawa te got em bira Ewropayê em dikarin rahanîke din çêkin yanî tiştekî civakekî dinê yanî jî zewac jî tev miletê dinê ne eva yanî dîsa êzdîtî ser van kevneşopiya jî hatiye xwaykirin keko hîm heye ser hîm hergê maye tu tê xwaykirinê eger em wisa bikin wisa çênava çaxên ditîretî dikine nava milet. Belê. Çi difikirî? Pisyara te tê negeşim careke dî zehme nebit. Yanî eger ay te hêja got eger em bikaribin em ê Ewropayê cuda çêkin em ê yanî dikarin meclîsa ruhaniyê jî çêkin cuda û ya civakî jî cuda çêkin bira yê lalişê xwe re lalişê bimîne erê. Yanî em çaxê evî tiştî îsa bikin. Eva ditîretî çênabe nava milet em milet perçe nekin wisa. Ma noka ji parçe bû miletî parçe bûya. Ma milet noka yek e. Noka milet ne yek e. Ev jî heye. Rastî ev jî Milet ne yek e xwişka delal. Çunka ek em dewlet bayne belkî ev tiştê tu dibêjî rast e. Bes em ne dewlet in. Em li pêşeş dewleta kat belav in. Ji ber wê jî nexêr. Madem ew nikarin me biparêzin, ew ê dibêjit ez mîrê Êzidiya li Iraqê û hemû alemê me. Ez babê şêx li Iraqê û hemû alemê me. Ez pêşîmamê Iraqê û alemê. Heke tu yê alemê hemû kê bî tu çima pisyara min nakey û pisyara wan Êzidiya nakey li Australya hinda bûn û li Amerîka hinda bûn û li Ewropa hinda bûn. Ew dewrê xwe ranebin mecbûr e. Em desta niqayên desta danîne serêk. Newka ez pîrozbaya Pîrdîma dikem li Gurcistanê ew meclisa çêkirî mala wan ava tiştekî gelekî qenc e û ew mezaregehê li Ermenistanê çêbûn Mamê Mîrza wan çêkirî tiştekî pîroz e xelkê nû kom bi. Me tiştek heye. Eva ne cudabûn e. Cudabûn ew e tu serokê mala xwe bî û ferqê pavê nav kurê xwe û kuça xwe û kurê xwe mezin û kurê xwe kiçik. Sucê te ye ne sucê min e. Yanî em qurna 21-ê de dimînin yan tu bixwazî nexwazî reform lazim in. Dînî de ene reform lazim e bê kirin. Geko ez zanim gelek bêjim gelek jî dixwazin bên bibine êzdî yanî tiştê êsa jî heye. Yanî em dikarin qanûnekî çêkin yanî kê dixwaze bibe bibe êzdî erê yanî kê dixwaze evî dînî qebûl ke yanî dikare bi qanûnekê ve derbas be tiştekî nizanim çi heye ça bavê şêx Remetî Gurcistanê çêkir. Tên cîroka dînê xwe dibêjin ev yanî tiştekî îsa yanî. Xwişka Ezîz. Yani Yahudiya wek Ma birêne noka me du dînê mezin ê teyîn Kristiyan 2 milyar û tiştekin û Bisilman milyarek û 900,000 milyon e. Tabaqatê zewacê nav wan de tune ne. Hûn de nebûn. Zêde bûn, bûne milyara. Fala jî 2 milyar û tiştekin tabaqatê zewacê tune ne. Hindek cara bes qeşê tu an ewê tu an nazewicin û hindek nûka prostant dizewicin. Na problemeke din ye Ewropayê. Ew qonaxeke din e 2 milyar yanî hinda nebû. Tu heke berew hindabûnê tu çî tu nevê tu hinda bûyî lazim hindek reforma çê bikey çunke dîn baweriya baweriya te kitêbekê têt baweriya te berekî têt baweriya te bi Xwedê têt baweriya te miliyaketa têt ew baweriya te ya tu neqarî mesela bêje min ne çê nabit tu mesela baweriya xwe tawsî melek neyê tawsilê ne min tinê ya. Heke tawsî melek heye û ke Xwedê heye her kesekî ya baweriyê pê bînit. Ê êkî bixwaze bêt haka yanî ez bim wextê reform çêbit lazim em ser wê çendê jî bisekinîn. Gelek sedêt eşîrêt me çoyne yanî êzidî bûn û bisilman bûn li firmana. Noka ez ê bo te bêjim eşîra Mamûsiya li cem me li Kurdistanê. Nîvek li alî Eskîkeleka wê feqîra bisilman bûyn û nîvekê dî li Şêxan û wan êzidî ne. Pismamê têkin. Eşîra Qaîdiya. Nîvek jê Sîn û Şêxidra û Duhokê wê dimayîn û ewê diyê çoyên bisilman bûyn li firmana wan Nêrweyî ne noka bisilman bûyn. Pismamê têkin. Korkorkî. Mirîdê me ne li Şingarê. Mirîdê me li Şingarê êzidî ne û hind korkorkî li Tirkiya bisilman bûyn. Dina, Xetarî, çi eşîra êzidîya bê jî pirraniya wan wê bisilman û li alî dişik êzidî ne û pismamê tê ki xûna wan êk e. Berê hemî êzidî bûn yanî. Na na eva demekî kin de yanî nişmêj de demekî kin. Mamosta gelek pirs hene dinivîsîn ez dixwazim bixwînim tê cewaba wana jî bidî. Bira rêjê me bîne ser ekranê kerema xwe ez spasiya xwe didime hemiya kê îro me temaşe dike dibe ke em hemî pirs ev ka nexwînin yanî pîroziya lê pirsa ez dixwazim bixwînim bêjim nema ka vadê me jî tune be. Ca rêjê me bira kerema xwe wan pirsa bîne serê ekranê. Yanî devrê sere dinivîse gelo mamostayê hêja dikare ji wan 72 73 fermanan navê sê çar fermanan bibêje. Gelek e xwişka min. Ferman gelek e. Fermanê here nêzîk ê Êzidî êşandîn fermana Mîrê Kora li sala 1832 ya fermana Ferîq Paşa li 1898 fermana ya xaltiya serê xaltiya hatî fermana Mîrê êd Mûsil digotinê Celîlî ewan dehêt fermana serê Êzdiya anîne. Yanî eva 74 em dijin divekî zêde jî bûne yanî ferman pir in. Dîkomentê Tirkiya de bi tir 360 ferman û qirkirina hatine ser Êzidiyaya. Ne 74 in. Bi tir in. Andoy Çildergû jî dinivîse dibêjin 700 ji şîxa dîtê. Te hêja got dere xwe wê me xeber da me got çaxê na ji şîxa dîne. Nivîskar Kemal Tolan îro me temaşe dike û silav kekê doktor çi eleqa terîqetên bisilmanan bi hed û sedê ferzên heqîqet û terîqetên êzdiyatiyê ve hene. Cenaba we çima terîqên bisilmanan û êzdiyatiyê didine berhevdû? Baş. Erê kekê min. Mana em gotî ferzê heqîqetê şêx û pîr û melebiya eveş kar têkirina sofîzmê derwêşiyê hatîne ketîne nav êziya de ya. Derwêşekî mezin, qelenderekî mezin wekû meselen Şîxadî, hera birênê Bazîdî Bastamî, Ebdulqadir Gêlanî ewana hemû ka wekû şêx têne hesab kirin, mirîdê wan hene birayê axiretê ew meselen çêkirina ew elaqetê civakî ewan çêkirin eva dikarkirin serê ziyatiyê. 700 manem gote te 700 bi tenê tu zanî li nav bisilmantiyê dergeftinê çunka bi nav heft heddêt wan hene û cizayet wan cizayê wan çi ne. Eva li wan çê bîne erê gelo eva pisyar e. Ez nikarim evê yanî pûç bikim. Erê êzidiyatî ewan yanî kar kiriye ser êzidiyatiye an na. Eva pisyarek e. Mirov çênabit mirov wekî gotî bêjit ne çûka kirina yanî van hed û seda ser nîne. Ji ber wekê jî wextê tu bizanî dînê xwe naz bikey lazim berheviyê bikey dînê te li gel hemû diyanetê dorûber ê li gel jiyayî. Li gel Diyanetê Hendûsî bikey û gel Fela bikey û li gel Cuha bikey û noka gelek tiştê cuha tên nav me da mayne. Yanê Êzdîtiyê de 700 eşkere nîne, zelal nîne. 700 mane min gote te Êzdiyatî 700ê negeştina. Nizan te çi ya. Merê ne ne. 700 ne zewacib tine ya. Bes min kiriye zewac e, ne zewacib tine ya. Andoy Çildergûşî dîsa dinivîse Mele Şîx Hisên kî ye? Ay Mele Şêx Hisên kurê Şîxadê Dido ya. Ewî dixwast xudanê kitêba Celwa ya. Kitêba Celwa çêkir. Piştî yanî bavê wî kiras guhorî Şîxadê Didoyê Ebûlberekat. Ewî ciyê wî girt. Bes mixabin hez nav Êzidiya Ji nav Êzîdiya û hingî dijî wî rabûn, dijî wî rabûn. Heta hingî hakimê mîrê ê Mûsil digotinê Bedrîdê Lu'lu dagirtin bi destkîsiya Êzîdiya. Destkîsiya Êzîdiya hate girtin û hate mixabin yanî windakirin û dewrê wî tune be. Piştî ewî dixwast dewleteke Êzîdiya çêbike bi rastî. Dewleteke Êzîdiya çêkir bes yanî nehêlan. Serê wî xwarin, serê wî xwarin çawa Êzîdî me dibêjin. Yanî sêtir naçime kûrayê de. Dîsa andu çi dergûşî dinivîse divê Hesme Maman bawariya Babila de Babîla de derbas dibe. Belê belê yanî karkirina yanî dewleta Babil yanî fikrê Babil diyanetê Babil û Someriyan nav Êzîdiya de gelek gelekên min kitabek noke temam kiriya û min virê kiriya bo çapkirinê gelek tiştê Êzîdiya nebîsîn wê tê de bîsin. Û dîsa yanî gel dîsa andu dinivîse divê mîrê Êzîdiya her mîrê Êzîdiya her hebûne çira paşê bû mîrê Şêxa. Dîrokê de digot berê mîrê Êzîdiya hebûne. Heft mîrgehê Êzîdiya hebûn. Heft mîrgehê Êzîdiyan Şêxan êk ji wan mîrgeha bû. Mîrgeha Şêxan, mîrgeha Şingarê, mîrgeha ya Helebê, mîrgeha aliyê Amadîn û Diyarbekirê wan û her mîrgehekê alaya xwe hebû. Ev tawsêd me yên noka. Tawsêd me her yek jê sembola wan mîrgeha ye. Bi xelteyî noke dibêjin mîrê Şêxa û Alemî. Nîne bes mîrê Şêxa bi tenê ne Şingarê ne Şingarê jî. Bes ew neman ev bi tenê maye. Bila nixwe kirina yanî zordestiya xwe kirine mîrê hemû kan. Belê. Seyrana Celat eva ji Ermenistanê ye, helbestvana me ye, dinivîse, Eseyî nîne ku rêvebirê me rahanî bin, bila mirovên zane û pêşketî bibin servêrên civaka me ku em jî wek civakeke sîvîl xwe mêze kin, biborin lê gelek kêmasî me hene. Rast dibêje. Eva êkiş reforma ye. Eva êkiş wan reforma ye wextê em kar bikeyin meclisa ruhanî Ji mîr bigire, ji babê şêx bigire filan lazim mirovekî xwendewar bit. Em hewl dayîn ew zimanekî kêm kêm zimanekî du zimanê derve bizanit. Ji bilî zimanê kurdî. Erebî ya, îngilîzî ya, fransî ya lazim zimana bizanit. Lazim medresê dînî çêbin, medresê qewala çêbin li wan medresa bixwînit. Bizanit teologiya êzîdiya çi ya? Lahûtê êzîdiya çi ya? Noka mixabin ev meclis ruhanî du tişta ji qewlê dînî nizanin. Qewl ji ber nekirîne. Nizanin mana wan çi ya. Dêm teheda wan dikim bila bên bo min şirove bikin. Kanê ev ya îroka min xwendî ka şirove kirina wê çi tişt e. Yek ji wan yek ji wan reformaya û min nivîsî wê beyana xwe ya bo pîrê teslima me jî lazim ev tişta yanî çêbin. Rast e. Saet xweş. Her bijî kek hocam baş e. Dîsa de mamoste ev navê Êzdîxane kirine ser me rast e? Belê Êzîdxane minteqa ya Şêxan e, Mûsil e û Şingar hemû eva Êzîdxane yanî ciyê Êzidî lê akincî. Lê hatine. Lê akincî. Belê. Dîsa nivîskar Kemal Tolan dinivîse, kekê Kemal dinivîse, kekê Doktor Gur dîtina cenabê te. Sedemên ku Êzdiyatî mîna gelek dîn û desthilatdarên ku hatine û çûne heya ne lê ev ne helaçî ne, çi ne? Helaçî ne. Ne heliya ne esa dertê min fehm nekir çi got gelek yanî gelek hatine û çûne çûne heliya ne lê Êzîtî helbet maye erê lê ev ne helaçî ne. Ê ma çi Êzidî mayne xwişka delal. Nîv milyon li dinya, milyonek li dinyayê hemûkê. Ev heliyan yanî ne tu yanî bitirsî rojek ser te rabire tu bimînî ev ne jiyane jî. Ha? Ne mesela bes ez qarim tenê li mal bimînim û welas neheliyay me. Ma heliyaneke problemên min hebe, ha? Min bawerî bi xwe nebe, Ez û birayê xwe ne lêk bên, ez û xwişka Leyla ne lêk bên, ez û Êzidiyê fikra me ne êk bêt. Heliyan çi tişt e? Ew tiştê mayî kubarî ye nik me. Kubarî ye. Xilas. Ez madem Êzidî me lazim ser Êzidiyatê bimînim û kar bikim û xilas yanî kubarî ye. Yanî kubarî ye tenê mayî ye. Sal bi sal Andonîse sal bi sal îslametî diketin dikete nava me lê ev çi bû? Îslametî ne îslametî yanî nav îslam nav dûrberê me çarpuşê me nav îslame de. Yanî rastî diyanetê êziya diyanetekê kevnar e. Ha? Û diyanetê êziya gelek nava derbas bûye. Ne êziya yanî Li wextekî bi navê xelkê digotina me Dasinî. Li wextekî em rojperêz bûn. Şemsî, ne Şemsanî, Şemsî. Yanî ew miletê pê rojê ço ew kir. Li wextekî me heyv û roj û stêrik û ew yanî pîrozî me dan temaşe dikir. Digotinê diyanetê sirûştê yanî natûr. Natûr religion. Li wextekî tama li wextê bijîn rojperest ew mîtrayî pê ve tête girêdan. Mîtrayê şekil li wextekî ew şik roj rojperest bin. Li wextekî digotina me muheyyer. Mana sen jî muheyyer yanî mêher mêher rojperest dîsa. Heta noka fala Kristiyanê çi navê wê êt alê Tirkiya û Sûriya bêjnama disnayê nabêjnama Êzidî disnayê yanî Êzidî ew ev wextekî navê digotinama Çelko navê Êziya Çelko bû. Ew jî dibêjin diyanetekî gelek yanî ê kevnar bû ji qebîla Cavîtî hatiye. Ha eva dîrokê dikevne hemû tişt yanî dike teba xwe de min efû min nivîsandina. Êzdî van qonaxa re hemû kar re derbas bûya û wextekî tişt ezdahî êzdahî pak û ewana. Bes em ne zerdeştî bûne Davê çendê bêjin diyanetê me hemû zerdeştî gelek tiştê wek heyne bes diyanetê êzidiya berî zerdeştî bûye. Berî zerdeştî bûye. Yani kevnar e berî zerdeştî rast e. Keko jînangeriya te de min xwend çaxê dibêjin yani folklora me te gelek gelek baş folklora me zanibû. Yani folklor çi tenê mesela metelog yanî çi te berav dikir dîsa keko yanî zaneyê folklorê. Ne tu zanî wextê ewil me destpêkê li Bexdayê ez yanî xwendkar bûm li Unîversîteya Bexdayê sala 69 heftî heta 74ê. 74 Hingî bi rastî yanî zanyariyên me kêm bûn. Hingî bes me dixwast em bêjine xelkê êzdî çî ne. Me ew pirsiva nebû. Hingî bi rastî ez û rehmetiyê Pîr Xidir Silêman me dest bi vî karî kir. Em hatîne rehmetiyê Babê Şêx Hacî Baba Şêx Hacî Îsmaîl Babê Şêxa to hezar rehmet Xwedê lê bin. Rehmet wana be belê. Yani dîndarekî wî wextî Emrê me hingî 21 sal bû, yanî kêmtir bû. Gota ew dîndarê civata xwe. Pîr Xidir, bi te nizanim ciwan min got Pîr Xidir nehate bîra min e, bes bila bêjin Xidir û Xelîl çî şiwe bixwazin ji qewila duaya wan hûn bidenê. Tiştê wî heyî dama. Ha hêdî hêdî ma qarî meselen wan tişta belav bikin li Bexdayê. Û berî dînî jî tiştê meselen nav êziyata kulturê êzidiya wan me kom kir rojname û rojnama hawkarî, roşenbîrî nwê ew tiştne me têda belav kirin. Min carekê nivîsî ew Serbest Bamerî hebû berpirsê hawkarî bû li wextê xwe beşê Behdînî. Hingî me tiştê xwe birin gelek besît bûn. Noka wextê ez wan bixwînim ez pê dikenim. Yanî gelek ew bûn. Me danî o got eva gelek qenc in. Ha ekser bo me belav kirin. Cwamîrî hem yanî hestê netewayetî wekî kurdayetiyê zanî hem êzîdî ne û bo tiştê kurdan nivîsîn û em yanî harîkariya me dikir. Tiştê besît me yanî nivîsîn. Yani dimîne jî ew jî ew ke çîrokên kevneşopî me ne çaxê lazim e dimînin ev ke tiştê çi tê beravkirinê ev dimîne ke tiştê nayê beravkirinê inda dibe diçe yani nema jî lazim e lê niha mamoste tu ser çi kar dikî? Noka çar an pênc kitêbên min xilas kirine. Belê. Yek navê wê min gotiya bi erebiyê taban helbet navê wê El-Behth an ed-Dîn el-Êzîdî Tarîxî yanî vekolîn ser diyanetê Êzîdiyayê dîrokî. 650 heta 700 laperiya. 700 lapera. Reh û rîşalêt ewa min tiştên min kitêba û serokaniya da yanî dîtîn êziyatî me min yanî diyar kiriya û girêdan li gel têkistê ayînê êzidî. Êk ji wan tişta Meselan noket qewlên me de heye behsê Qureyşê te kirin, behsê Mekke tê te kirin, behsê yanî wextê ew bû xelkê digot apa eva hûn bisilman Mekke ya bisilman e. Mekke ne ya bisilman e bû. Ha Mekke berî bisilmantiyê ye. Brahîm Xelîl berî bisilmantiyê ye. Brahîm Xelîl ne li Orkeldan peyda bûye li xwarê Iraqê belkî ew ji mintiqa xwarî Araratê Ha û Urfa nîveka Araratê Urfayê ew jî yê Brahîm Xelîl e. Ha eş wê derhatiye ji miletê Hindo Ewropî ye û ji ber wêkê jî rolê wî di nav êziyatiyê de rolekî mezin e. Ew girêdana min çêkiriye nîveka têkisê diyanetê êzidiya û tiştê dîrokî. Heta nebêjin meselen mirov ji berîka xwe înaye dere. Eva hosa tu dîrokê diyar key. Na ez dibêjim wala ez êziyatiya kevna bi hezarê sal e. Tu lazim delîlekî bînî. Helbet. Helbet. Tu delîlekî nê tu çi kemiya? Na berek te heye ser berekî nivîsiya mesela êziyatî berî 5000 sala ew bûye. Nîne ew tişte tu neye. Ev têkistên me ne. Têkistên me ne tiştê devê pîr û kal û ewê me yanî em digirîn. Ev folklorê me, çîrokê di nav êziya de, ev ne hemû keriste ne, mirov dikare tişta jê bînte derê. Hesey. Mamosta te hêj derexa pirtûkê xwe gotin, pirtûkê te helbet tu erebî yanî dinivîsî erê bi kurmancî erebî. Belê bala bide erebî ne, eva ev yadî bi kurmancî ye. Hatine tercümekirin, qe hatine tercümekirin. Ne mixabin, ne mixabin eva yanî bi Kurdiya, bi Îngilîzî min heye. Ew ya min Crime Rock. Ew bi Îngilîzî derketiye, du bi Îngilîzî derketîne. Eva du sêkek bi Kurdî ne, ew ê di bi Erebî ne. Erebî ne. Eger yanî gelek giring in û balkêş in lazim in eger bêne tercümekirin Îngilîzî jî. Li Silêmanî bête çapkirin. Du mevrekî ne Bexdayê belkî bine çapkirin û digerêm duy dî jî mayne kalkê derê. Mesela pareya yanî ew pare mezin min nîne ez ew kem û çap bikim. Dîsa wê Andoç dergûşî dinivîse dibê mamoste mamostayê hêja dibû em nikarin hêdî hêdî qirarê îslamî nav xwe de derxin. Dîsa reform lazim e. Çi jî bikî dîsa reform lazim e. Pekê min e de. Em ça jî bizvirin têne dora reformê. Bisilman yanî ne hemû tiştê bisilmantî ye. Bisilmantî bû diyanetekî zal ha bes ew tişte neyê wan e. Brahîm meselen Brahîm Xelîl neyê wan e heta ji nav xwe bîn me derê. Ha Mekke neyê wan e heta ji nav qewl û qesîdê xwe bîn me derê. Qureyş ne ewan e, mana min diyar kirî kanê Qureyş û filan û kî ne. Çawa peyda bûne. Bilanê mirov dîrokê bizane çi xwazî bizit evay misilman e, evê krîstiyan e, evê qewlekî Mele Fexredîn heye dibêjit ez Misrî bûm, eslê min ji Misrê ye. Tu lazim pê biçî boçî wisa gotiye. Wê dibêjin Misrê me. Denûlin Misrî yekî ewa et nav tekstê dînê me de heye. Çima ketiye nav de heye? Ezîzê Misrê çima ketiye nav tekstê dînê me êziya de heye? Lazim bizanîn ev ne kî ne? Cihû wextê cihû hatine êqsîrkirin ev sedê sala bara bitir devera me bûn. Minteqa Şêxan û Musil û Akirê wan hemû cihû bi sedê sala gelek jiyayne. Gelek tişt me wan wek wa bin. Ewan 12 ew heyne ucaxê wan heyne. Ucaxa ki jê hîç eleqe ti cuha ve nîne. Lawî. Lawî Hindo-Ewropiyan e, qebîleke Kurdî ye. Ha? Qebîleke Kurdî ye. Û petrîkê wan û mezinê wan ê dînî ji wê binemalê ne. Ha? Ji wê binemala lawiyan in. Bila biçin dîrokê bixwînin. Ha? Eke êk dîrokê nexwîne tu çawa zanit? Çawa bizan bî rast e keko can. Nema hêja dîsa helbestvaneke me nivîsî bû divê gelek spas me gelek gelek tiştê nû pê hesiyan îro bi bernameyê em gelek gelek tiştê baş pê hesiyan nû. Yani rast e zanê hinekî gunê me jî nîne milet dîroka xwe jî nizane baş ne ku tenê dîroka dinê jî dîroka xwe jî baş nizane keko nema jî yani ev bername dîroka xwe bixabin nizanin nas enekê. Ew tiştê ew ket ew ê dîrokêşek hinda diket. Çunka me rastiyê nivîsa ew ê dîrokê hinda diket. Mixabin yani. Ev jî heye rast. Hezar wê bîna nivîskar û filan û tiştê tu ne ser rast in. Ew şaşî wê nivîsin. Na ke tiştekî ez binivîsim ser hêziya yani ewa afê nivîsin rast e. Lazim tu yani hindekê dibêjin ez berê xwe nadime va kitaba vê kitabê baş qafê tu çî tiştî. Tu nikarî tişta ji qafê xwe binivîsî. Mamosta lê zemanê wa de divekî hinek her zû merî dikaribû ser tilê xwe bijmarta yanî zanî yanî xwendekarê me. Lê niha şikir yanî rê vekiriye gelek Ewropayê dixwînin gelek yanî ez êziya dijim gelek cahalê me yanî pêş de diçin li ser xwe kar dikin divekî hinekî yanî bi rêke nû bikaribin yanî tevî ve helbet tevî rewşenbîrê me ye ken yanî rêke nû bibînin çaxê ev dînê me yê bedevî kevnarî xas yanî bi helbet bi sifetekî nû bistîne lê bê xwaykirinê hîmê xwe û edetê xwe kevneşopê xwe xwayke û Xoşka Leyla. Ez bawerî her baweriyeke hebit û êk ji wan baweriya ya dînî mîna robarekî avê, av, ez teşbîh dikim. Tu wextê avê berdeyî av sernakevit. Av lazim rêya xwe bibînit û derbas bit, rêya xwe veket. Êziyatiya me îşik yanî baweriya min wê rêya xwe veket, wê tiştekî nû bête meydanê û ciyê xwe wê veketin nav hemû dera. Ew ava nasekinit. Noka tiştê ez yanî guhê xwe demê çar pênc nivîskarên me yê baş ku nivîsin bi rêkeke zanistî nivîsin. Dido navê to nabêjim da nexile pêş bi talaba wê propagandê bo wan diket. Dido baş ku behzanan in. Ew nivîsînan baş e. Vê dimakê kitêbeke gelek ciwan ser şopa şopêt Êzidiya kevne şopêt Êzidiya derkeft Qeyser Xelat Êzidiyîn doktora xwe çêkir li Fransa. Ew Ser lalişê wan hemû tiştên lalişê kevnar bi rêkeke zanistî çêkir, kitêbeke geleke baş e. Û herwisa nivîsanê Ebdulreqîb Yûsif, mirovekî yanî nivîskarekî nav ser dînê bisilman heye, ewî gelek tiştê êziyayet kevnar ewî şik diyarkirîne. Eva tiştê yanî dilê mirovî pê xweş bit. Mixabinê kiço ber rehmetê gelek gelek ciwan nivîsî Ehmedê Mela Xelîl wextê yanî ew gorîn li Iraqê çêbûn mixabin kuştin. Evî gelek tiştê law ser êzidiya yanî nivîsîn. Piştî çûye ber yanî rehma Xwedê kitêbek min tiştê tu hemû kom kirin min bo rakira kitêb bi navê Min Ezrîbîcan îla Laliş ji Ezrîbîcanê heta Lalişê. Ew kitêba wî bi zimanê erebî min bo re çêkir û yanî tiştekî gelekî nayab e. Eva rastî jî şanazîke mezin e çaxê cihanê me hesa pêş de diçin ke ku can û ser dîroka xwe û dînê xwe kar dikin. Hêja Seyrana Cela dîsa helbestvana me nivîsîbû ez dixwazim çaxê rêjê me bîne ser ekranê pirseke wê hebû divû yanî kerema xwe kak Dervîş ca ya Seyrana Cela dibîne ser ekranê texmîna nivîsîbû digot em dikarin Êzdî dikarin dînekî din qebûl kin. A. Mamosta hêja digot gelo hûn rast dibînin ku em êzdî her dîn dikarin qebûl kin lê dînê cuda nikarin êzdiyatî qebûl kin? Belakis, diyanetê tir êzdiya qebûl dikin bes em xelkê diyanetê dir em qebûl nakin. Mixabin. Eveşik heke rojekê hat û reform çêbûn eva dê bite xalek ji xalê gengeşê ser bête kirin. Erê em qarîn yanî dînê êzidiya meselen ji dînê ê girtî bite dînekî vekirî dê çêbit an na ew qerareka ya mezin ya kongreka ya giştî yanî am bo ra divêt lazim qerar bête serdan. Mirovekî têne nehate kirin. Ne bi nivîskarekî tête kirin û ne bi mîrekî tête kirin û ne bi avê şexekî. Ew qerareke ya êziyatî hemû ke ye. Bes heke ez bim, ha, ew ê reformê ez ê qebûl bikim. Min a gotî dîn bawerî ye. Ha, tu baweriya xwe pê Tawsî Melek bînî, ez nikarim bijime te tu boçî baweriya xwe bi Tawsî Melek û Xwedê wan dînî. Belê. Mamosta min pirsek da berê mêvan mêvanekî min jî hebû yekî qedirgirin min digot eger dînê me isa keko yanî dînekî kevnar e û em dibêjin her dînek ji dînê me derketiye yanî ser kêşa hemû dînî be çira ev dîn nebû dînekî pêşketî? Ê ev e ma dînekî girtî nav xwe de. Dînê girtî madem tu kesî qebûl nekey bes nav xwe de bî pêş nakevî. Bi tu bimînî heta qonaxekê tu bimînî bes tu pêş nakevî. Erê lê berê digotin yanî êsa girtî nebûye berê nizam min êsa bîste digotin berê yanî berê berê negirtî bû çunke negirtî bû Ji mintiqa Mîsopotamya û Babil û wan gehişta Cizîra Erebî, gehişta Meka. Meka me çêkir û vegeriyan. Bes wextê dîyanetê tir hatin û şik. Xelas. Yani xelas bû. Her tişt hate guhastin. Baş keko yani Sohbet eva û ev şirova isa xaş û balkêş û lazim e yanî em qe naxwazin jî çaxê te na betlin jî yanî em heta sibê jî xeber din helbet em dîsa vê pirsê me hebin dîsa nema em xaxa mihtacê gelek gelek van pirsan in keko û min ê gelek bixwesta vira ha pirsek jî heye ez bixwinim hatina Şîxadî hatina Şîxadî navê xudanê me hatin guhartin. Xudanê me jî donzdeh bûn digot. Navê xudanê me hatin guhastin. Erê. Yani ez tiştekî bo xwe xwe bêjim. Heke Şîxadî diyar nebe dîroka êziyatê de noka êzidî navê êzidiya dinyayê tune bû. Ewî hindek reform çêkirin li wextê xwe, hindek tiştê dor û ber qebûl kirin heta êzidî ya îroka me ye. Heke ew nebe Êzidî noke navê Êzidî ya şik bes bi kitêba da binê kitêba da maba. Gelo hevce nîne ku çareser be û bê vekirin. Kê ku ji me çûne vegerin. Erê ev pirs me êdî kir erê erê. Bêguman bêguman. Bêguman wê vegerin wê gelekî vegerin. Bêguman. Gelekî vegerin. Ez dîsa dibêjim keko gelek gelek spas. Gelek ez spasiya cenabê te dikim keko tu îro bû mêvanê me. Me hesa bibûrine bernameke hesa hewaskar û balkêş yanî esa pirsê pirsê balkêş me anîne ziman. Lazim e keko can em nebêjin kê bêje eva derdê me ye eva êşa me ye eva problemê me ne em gerekê bêjin pirsgirêkê me ne em gerekê dexne holê. Yanî û çareser bikin çawa dikarin. Lê ez dixwazim bi dawiyeke ku tu ey milet re çi tê çi bêje milet re cihalê me re yanî ey miletê Êzdîxanê re hemiya tê ay şîreta te yanî çi ye tu çi dixwazî bêjî? Yani gelek ez zanim gelek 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 tiştaya bêjim. Lê bi sereke ay em çi gerekî em ça bibine yek em ça bibin xandî em ça bikarbin bibine yek keko. Yani niha tu dinêrî eydeke gelek balkêş e erê îro bal xirîstiyana bal filan. Erê em dibêjin hemî tu Kê dipirsî dibêjî bira aramî be, bira hezkirin be dinyayê, bira germayî be, bira şahî bextewarî zêde be. Lê zêde nabe. Îro eva eyde sê roj berê kuştin. Fransayê te dît çi hate serê wan Kurdan. Yanê xwestin yek e lê Ez ê misaleke ji te re bêjim. Arê bikeya pîvan yanî ew ê çendê. Noka profesorekî me Hacî Cindî ji gorê rabit, qenatê Kurdo ji gorê rabit û bête dîwana yanî dîwaneke Êzidiya Mîrê Şêxa û hemû rûniştîne. Bawer bike nabêjine wan were rûnê li serê dîwanê. Ha? Bitkanê ciyekî vala li wan dera hebit, ew ciwamêrna rûnên. Beseke polîsekî, polîsekî î bisilmana bêt, mîr, mîr dê rabit, bavê şêx dê rabit dê bêjin were ciyê xwe dê detê, ew polîse dê çi dil serê rûnê. Kewabû divêt êzidî bawriyê bi xwe bînit, ha? Bawriyê bi xwe bînit heta bimînit. Ha ew bawriye ne eka êzidiya bi xwe neyne û êkî ê qebûl nekir êzidî mixabin kesî kes qebûl naketa. Ha ez te qebûl nakem tu min qebûl nake êdî qebûl naketa ê çawa em ê em ê pêşkevin. Lazim em ê ku du şîreta min bi wan ew e em weke gotê ku du qebûl bikeyn êkêkî temam diket. Ha kesî temam nîne. Kes. Ber berê mezin gelê kiçko sekinit. Ha? Tu nikarî hemû avaniyeke mezin ji berê mezin çê bikey. Hekendekî kiçok ber nekey. Ha? Em ê ku du lazim temam bikeyn. Bawrî bê bêt ha? Û hîvî yanî heqî li kê dere tu li gel heqê bisekinî. Mixabin em li gel heqê nasekinîne. Em ê li gel neheqê yanî ew dikeyn. Em gerekê hev hez kin. Em hev hez nakin. Em hev hez nakin. Em mamoste ay ev hêja te ev mesela anî meydanê eva ev pirs hema wisa bal min maye. Yanî helbet eva nava xûna me de ne. Nema min ev dîtiye Ermenîstanê, min her ca dîtiye, min dîtiye malbeta me de yanî cem xalê xwe evkê xwe Ermenîk dihate hindir Vê elê qedirê vê ermenî bigirtina. Em xwendî ermeniya zêdetir em diçûn xaxa mirovê me qedirê me haqas ne yanî ev min timê digot çima ev na tiştê se eva nav xûna me de ne helbet. Nokayekî camêrekî wekî eskerê boyîk wê li Oldenburg jî te li Almanya. Dehê kitabê wî camêra folklor û tiştê êzidiya kom kiriya. Ka carekê rojekê yek behsa wî diket yanî ha Bilanê daweta wî bikin li civîna, semînara bêjê, tu ew ket û ha ne piştî bimirit ha xatira xatira yanî roşenbîrê xwe bigirin xatira yek du bigirin êk du rakin ha li ber êşa êk du bên gel xweşiyê êk du bên yanî em daxwa vê daxwaziyê dikin. Baş keko can, ez dîsa îro ez spasiya xwe didime hemî temaşevanê me kê me re nivîsiye, kê yanî saxî silametî me re xwestiye. Gelek gelek spas min berhemê wana jî peyemê wana jî nexwand. Yanî lê dîsa ez dibêjim keko spasiya herî mezin ez didime te keko can. Ez gelek kêfxweş im. Yanî min te dît me gelek salên dirêj me hev nedîtiye û ez gelek kêfxweş im çaxê her tişt bal te baş e. Ez dibêjim em serfinez û serbilind in bi wa jî keko can çaxê hûn evî karî jî dikin. Yanî kek Derwêş dîsa jî dinivîse divê eger yek ji êzdiya yek ji berê de biye misilman niha dixwaze bibe êzdî divê çi lazim e bo nevegerandinê. Kek Derwêş me got reform lazim in çaxê reform çêbin em ê hingê bêjin çi lazim e hanê çi ne lazim e. Erê dîsa spas dîsa carekê keko mala te ava her bijî em te re serkeftinê dixwazin em dixwazin dîsa ev dîroka me çaxê neyê îndakirinê bê nivîsarê hûn gerekê binivîsin keko kê wan karî ve mijûl dibe gerekê bê nivîsarê û eger bêne tercümekirinê jî wê hel baş be îlay îngilîzî îngilîzî çaxê bên tercümekirin baş in serkeftinê wan re dixwazim. Zor zor spas. Destanînê gelek gelek bilind dixwazim û dîsa carek dêjim hûn ser sera ser çava hatine û ez gelek kêfxweş bûm bi dîtina we îro. Xweşka Leyla qet yanî ez wan rojê dixweş wextê min hûn nas kirî ji bîr nakim. Ez spasiya te dikim. Spasiya hemû amadebûyê guh li me girtîne li hêra çavê wan maç dikim û yanî gelek kesî xweş im. Ez hêvîdar im qaribit yanî tiştekî nû bi wan diyar bikim. Ne bes bêm hindek tiştê ser be ser be wan yanî hindek zanyarê nû bideme wan. Divêt nivîskar momek bit momek bit rê bo xelkê xwe êzidî metelen wextê bêjîn roşenbîrekî êzidî momek bit ronayê bo êzidiya wê rê ron biket. Heke na niqarit ew ne nivîskar e. Nivîskar tu tiştekî nû lazim bîne meydanê. Lazim tu mirovekî bi cerg bî, bi wêrî bêjî yanî netirsî. Reform mesela ez a lazim reform çêbin. Heke na wala çê nabe tu em êzidî ne falan. Xelat tu namînî. Yani te nebe te êziyatî mîne. Heke min bê te êziyatî mîne. Lazim her yek nikare her yek nikare ev tiştî bêje. Rast e kek can dîsa em te re serkeftinê dixwazin lê ez bawer im yanî em ê dîsa gelek jara rastî hev dibin nema gelek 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 tişt hene û gerekê şirove kin û bêjin temaşevanê me re ne em ê dîsa carek gelek cara rastî hev dibin. Spas heta yekşema din ez Saxî silametî temaşevana rû hemê re dixwazim û dibêjim xatirê we heta yekşema din. Bimînin. Spas, demekî xweş. Spas. Spas xatirê. Demekî xweş.